Eğer efsungerek buma, jibo teyrütürü tane le asiman befren, ol arde tane ab hareke. Mineci pesirin dayken Kürdan, rüy ardu asiman ji qrej u tanya kimyasalan bişuşta. Jibo zarok beters o xof dibin keskesore da bazdın. Minê rûyê erd û asîmanê bi bedewiya dilê dayîkê Kurdan binexşanda. Eger ez efsûngerek bûma. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em careke din li Amedê ne. Em ê îro careke din bi hev re xweber din bîra wêjeyê. Mêvana me ya îro helbeskara hêja û delal herdem Merwanî ye. Em ê hem di derbarê kar û xebatên kurdewarî û wêjeyê yên herdem Merwanî hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û bedevkariyê da fikr û ramanên xwe bi were parve bikin. Belê hevala herdem em berê her tişt dibêjin dilê we sah be, mala we ava be ji ber vê helbest xwendinê û hûn gelek bi xêr û xweşî hatin bernameya me ya bîra wêjeyê. Gelek spas ji ber ku ev ê derfetekî awa dame. Ez gelek bextewar û kêfxweş bû. Hevala herdem em pêşî dixwazin hinekî temaşevanên me we naz bikin. Herdem Merwanî kî ye? Sedemên ku berê herdem Merwanî daye kar û xebatên Kurdî û kurdewariyê taybetî jî bîra helbestê çi ne? Lê ez navê min ji xwe herdem Merwanî, ez ji Farxînê navçeya Amedê me. Di temenekî biçûk de ez ketim zindanê. O piştî ku ketim zindanê ji xwe min dest bi wêjeya Kurdî kir. Ji ber kar û barê têkuşîna civakî. Belê. Lê belê vê taybetmendiya min e ku herî yek jê ez jê hez dikim ez zarokekî li ber radyoya Erîwanê mezin bûm. O ji bo yekê jî ew bandoriya radyoya Erîwanê heta îro yani li ser helbestê min, ser hestê min, ser jiyana min didomîne. Ji ber ku ez wî weka şansekî ji xwe re dibînim. Yani wê demê bijim derfetê ku xwe bigînî berhemên Kurdî ji xwe tune bûn. Tiştê ku hebiya jî me nikare bi xwe bigiyan daye. Lê belê divê radyoya Erîwanê tim dibû mêvanê mala me. Ji bo wê jî ew yani ji bo min bandoriyekî cuda li ser me. Yani bijim ji bo pêşeroja min bandoriyekî daha cuda aliyê kurdewarî da li me kirin. Bi vê bû sebebkî ku ez ji dengbêjiyê, ji çanda dengbêjiyê ez neqetiyam. Çanda dengbêjiyê jî zaten çandekî kurdewarî ye. Bijim wêjeya Kurdî wêjeya bidevkî tîne ziman. Ji bo jî ez binî bandoriya wî dabûm û tim yani bala min dikişand wêjeya Kurdî, zimanê Kurdî an jî çanda Kurdî. Dwî temenî de jî dema ku hindî hatim girtinê jindî hinekî dibe ya ji wê radyoya jî ez qot bûm. Dema ku ez ji radyoya qot bûm çawa bû dibinî wan hestên bi rastî yên bijin ew hestên kurdewarî de hatim ez jî xandin. Gere bana hawakî bata çalekirin ev ya jî bijim bû sebebe ku ez dest bi nifsanî helbestê bikim. Li gel destpêkirina têkuşîna azadiya civaka Kurd û Kurdistanê em dizanin gelek girtin jî pêk hatin. û di heman demê de zindan jî bû qadeke berxwedan û têkuşînê. Zindan ne tenê qadeke siyasî û têkuşîna civakî di heman demê bû qadeke parastin û pêşxistina ziman û wêja Kurdî jî. Gelo jiyana we ya zindanê di destpêkê de 8 sal qasî em dizanin paşî jî çend salê din li ser hev 13 sal. Bandûreke çawa li ser pêşketina we ya di mijara ziman û wêjeya Kurdî kir û di heman demê de bawerim we pirtûkeke xwe di zindanê de saz kiriye hûn dikarin qala we pê bajî bikin hinek. Yani zindan dema tê gotinê ji bo gelek kesa dibe cihekî Qatarî, cihekî ku meriv tê de bifetise, cihekî ku meriv ji civakê dûr keve. Lê belê zindan ji bo min zanîngeha min a wêjeya Kurdî ye. Cana di fikrim gelo ku zindanek heta jiyana min dibû kî ku edbiyalê de miroveka çalekvan bûma aliyê ziman an jî wêjeya Kurdî de. Ji bo wê yani zindan bû sebebe ku ez xwe zêdetir nas bikim. Ji bo jî yani ciyê zindanê bi rastî dibe bîranînê min ê zaroktiyê o helbesta min a yekemîn bana tev dema ku ez bin bîra xwe zindan pêşî tê bîra min pêşî çim zindanê.
ji bo wê jî em bêjim kesên ku min ji xwe re mînak digirt carekê min wan zîndanê de nas kir wê demê em zarok min zêde ji lêkolînê me tune bû lêbelê kesê ku ez bi wan re dijiyam vana ji bo min dibûn mînak ku zêdetir bêjim hodê li ziman û çanda Kurdî derkevin yani belê yani biya jî em bêjim ji zîndanê dest pê kir heya vê demê dome çira belê em weke gelek nivîskar û helbestkarên Kurd zindan ji bo we jî bûye helbestgeh û wêjegeheke pêşîn û di encama lêhûrbûnên we yê di zindanê de ji xwe we pirtûka xwe ya yekemîn saz kiriye navê wê jî balkêşe çira wekî we gotî di zindanên reş û tarî de we çirayek vê xistiye çira kê ye ji bo kê çira ye ev çira riyeke çawa dide pêşberî xwendekaran çira rastî jî divê yani her tiştekî divê ya bandoriyek ya cuda ya jî bîranînek ya cuda heye bêjim tiştê ku diqewmiyan li ser civaka me an jî tiştê ku me dixwast em bikin tim astengî derdketim pêşiya me di dosya min derxist her du dosyayê min ji bela ku hatin winda yek hat windakirin yek jî neçarman mişewitan cara yekê min bû mi çirayê azad bi serfirazî wê derxist derva ji bo yekê jî divê ji ber wî navê ez binî bandoriya wî de mam min nav lê çira kir ji çira min ji weke ku ez pêşiya xwe ronî bikim û biryara ku ez hind vî karê hene bidomînim bi wê evkê bi wê biryarê min vî navî lê danî çira we çira azadiye ye ronahiya azadiye ye ya rizgariye ye belê piştî çirayê jî we vê dawiyê ji weşanxaneya payîzê kitabeke din jî pirtûkeke din ya helbestan da çap kirin hûn dikarin hinekî qala wê jî bikin reqsa perperikan kîne ev perperik ji bo çi direqisin û çawa direqisin perperik zaten bêjim li weşanê payîz min derxist ez wan jî spas dikim bi rastî jî divê ji ber dilgermiya wan û rêhevaltiya wan ku me bi hev re me vê karê hene bi me bi hev re me bi serfirazî me derbas kir belê bi rastî jî weşanxaneya payîzê nêzîkî saleke hatiye avakirin lê em lê din hêrin xebatên gelek hêja ji bo wêja Kurdî ji bo zimanê Kurdî dimeşîne em jî li vê derê dibêjin mala payîzê ava ji ber ku ew jî payîzeka bihara Kurda ye kerem reqsa perperikan ji bo çi min ev nav lê kir mînak bêjim ez miroveka bêjim di navbera jan û hêviyê de tim ev her du ji miroveka nakokiyekî tê û herî zêde jî ez dixwazim li servana bifikirim difikirim û bêjim xebatê xwe jî servan didomînim mînak bêjim em zarokê ku em bêjim di erdnîgariyeke wisa de hatin dinyayê em di navbera saetekî de em dikarin di derûniyê cuda em bijîn car em bêjin baxtewarin car jî divê bijanê ji bo yekê jî em bêjim biyanê kir ki dema ku ez baxtewar bim mînak ez dikarim ki wê demê li aliyê xwe yê ku jan kişandî jî bifikirim dema ku janê dikişînim ez dikarim bi aliyê baxtewariyê de bifikirim ev yanê divê çi mesela divê mînakekî ku bi her diyara wek ku reqsê bikim ji ber ku dema bi janê re mînim rastî jî wê demê ew jan ew dibe yani bêjim darî dimîne difetise tiştekî neafirîne baxtewarî jî wisa ne zêde baxtewariya zêde jî vê carê te civakê xwe dike ji bo yekê jî vê evka weka reqsê dî di navbera her diya de çûndina hatî weka zarokeka Kurd an jî jineka Kurd di navbera her diya de jiyana me rengê jiyana me war jan û baxtewarî reqsa perperika we janê bi awayekî bextewar direqisîne bextewariyê jî bi awayekî azad direqisîne wê demê em bi helbesteka xwe xwe berdin dilê temaşevanên me û dilê wan bireqisînin keremkî ev helbesta dixwazim ev ya jî bînim ziman ev helbesta min navê wê ew dotma me ew eyleme li ser dotmama xwe ev dotmama min jî hat qetilkirinê li Rihayê em bibîrtînin bi rêza belê ji bo yekê jî ji xwe min pirtûka xwe diyariyê wê kiriye û diyariyê ku hemû jinên ku bijin hatine qetilkirinê min diyariyê wan jina kiriye ew dotma me ew eyleme stêrkan şêwirdaniye li nîgarê rûyê te digerin stêrka Zühre got ew ezim heyvê got ew ezim helbestkaran got ew jîne gerdûnê got ew eyleme
Zarokên hêvî şikestê gotin ew dayîk e û ji min pirsîn. Min got ew dotma me. Ew jîn e, ew jiyan e, ew eylem e. Em dema lê dinihêrin dibînin ku bi hezaran salan e li ser têgeha bedewkariyê gelek pênase û nirxandin û şîroveyên cuda hatine kirin. Gelo em dema pîvanên gerdûnî, heqîqetên civakî û yên jiyanê li ber çawa bigirin, em dikarin bedewkariyê çawa pênase bikin, çawa binirxîn. Yani bedevi de mekutê me got ji xwe zimanê Kurdî zimanekî bedewi. Belê. Ew wêjeye ku dema ku bi wêjeyê tê karanîne ku di rastî were karanîne an jî ji civakê xwe tinabe. Yani dema bedewiya wêjeyê tê gotin pêşî ew alaqadariya civakê û wêjeyê çi qasî bi hevdû ve zêdetir be, bedewiya wê jî ew qas zêde dibe. Belê. Dema ku bijim wêje ji civakê were xwetkirine, wê demê bedewiya xwe jî winda dike. Divê em bijin wêjeya şexsî, an jî em bijim tenê ji komekî re xizmet wê demê bike, wê demê bedewiya xwe jî winda dike. Ji bo jî çi qasî em bijim mîna ku îro tiştê ku em dibînin û wan tişta çi qasî bikarbînin, ew qasî jî ew bedewiya wê zêdetir xweşiktir dibe. û zêdetir jî em bijî ew aliyê wî dibe ya narîn, ew aliyê wî nazik, zêdetir mesela be me dertê pêşiya me. Ji bo yekê jî dibe ya wêje û civak çiqa bi hevdû re be ew qasî jî bedewe ye. Dema em lê dinihêrin di civaka xwezayî de, di civaka di pêşengîtiya jinê de ji xwe aliyên bedew bi awayekî xwezayî xwe didin der. Paşî jî vê bi awayekî xwe di berhemên wêjeyî de daye der. Gelo di wêjeyê de, yanî ne tenê di wêjeya Kurdî û Kurmancî de, di wêjeya cîhanê ya gelemperî de jî eger bedewî nebe, di wêje yê bikaribe xwesaz bike, yê bikaribe pêk bê. Yani dema bedewî di wêjeyê de tune be ji xwe ew bedew yani ew wêje nikare xwe bide jiyan kirin û nave malê cîhanê. Belê. Yani divekî wêjekarekî mînak em bijim di welatê xwe wêjekar be, lêbelê em bijim dema ku ji bedewiyê dûr be, tenê bi herêma xwe re yani ne welatê xwe jî em bibêjin welat hinekî daha mezin dibe, tenê dikare bi herêma xwe re mîne, ji xwe wê demê ew jî nabe malê gerdûnê. Yani nave malê gerdûnê. Ji bo yekê jî wêjekarekî ku ji bina wêje ew bibe yani wê wêjeyê bike malê civakê û bije ew civak jî ji xwe civak dike malê gerdûnê. Belê. Yani wêjekarekî tena serê xwe nikare ew yani wê astê bîne ava gerdûnê ama ku civak bi xwe xwedî lê derkeve ji xwe bi demê re ew wêje dibe malê gerdûnê û bijim gelek kesa jî hindî wî ji xwe re mînak digirin. Mînak bijî dema hêvî an jî em bijin jan nifsa tenê ku bi halekî tazî meribîne ziman wê demê daha zêde ew dimîne nifsa hinek daha qaba dimîne û zêde bikêrê tiştekî nake yani ama dibêjî hinekî dema ku li serê hunerî tu bigirî dest, ti janê jî meriv dikaribe bi hunerî bigire dest, an jî bextewariyê jî bi hunerî bigire dest, wê demê re bijim bi hezar sal dû re jî divekî ku hêwî ew xwe jiyan bijîne. Ji bo yekê jî yani beriya her tiştî dibe ya wêjekarekî gerek pêşerojê jî bifikire. Belê. Yani niha em li ber çemê Diclê ne wisa? An niha çemê Diclê derdora me dar hene, çiya hene, şînkartî heye, xuşa avê em bêjin carna wisa wekî stranekê tê guhê me. Eger ev nebiyan, li vir hesin hebiyana, li vir tiştên wisa em bêjin ku li avê bi hev kiribiyana tu nebiyana, ew zêde bedew nedibû ne wisa? Mirov dikare wêje, mirov dikare berhemên wêjeyê jî em bêjin bişibîne wan. Ango di navbera honandina mijara wêjeyê de bikaranîna peyvan, bikaranîna vegotinê ya ziman ya raçandin, ristin, xemilandin û kemilandinê de
ahengsaziye ki, hevsengiye ki jihem ariye teşe u duru ve jiher melan ve em bejin wisa benirxine. Yani demem bejin bedevkari rısta ahengsaziya de navbera hevok u peyv u em bejin gelemperiya berhemê da mirov dikare çawa benirxine. Ya wêjekar çiqasî watayê xurt dikaribe bide tiştê ku dibîne. Belê. Wate çiqa xurt be ew qasî jî ew bedewî jî mezin dibe. Yani digêje asta bedewiyê. Mînaka me jî me got îro em ber çemê Dicle'ne belê ev çemê Dicle elberê me dema vê watayê me nêz bibe tenê ew dibe demekî Kürt o derbas dibe. Lê belê dema bêjim çemê Dicle mînak bêjim bi rêntinekî daha zêde xurt û bêjim tu bi dîrokê dema çûnî û dema were û vê demê dema me re bigîne hevdû bi rastî ew kutibe. Yani bedevkari mirov. Yani bedewî ew e bedewî dibe dîrok û roja me û çand yani biborînin civak çiqa bi hevdû ve girêdayî be digêje bedewiyê. Mînak em bêjim dema çemê Dicle tê gotinê neyse em dibêjin ki neviyê medan ser vê gelo çend care hatin divê derbas bû. Eviya dikekî li ser hestê min watekî daha zêdetir xurt dide. Do tînim dikim para îro yani o bi civakê ya didim hezkirin. Lê tenê ma bêjim ez çûm ser çemê Dicle rûniştim lê belê dibêje ew tenê dibe bîranînekî xut o dûra divekî ku were windakirinê. Belê. Yani mirov ji vegotina we jî dikare vê encamê derxîne ku bedevkariya di wêjeyê da hem xweşikbûna wê dide der hem wateyê kûr dike hem jî em bêjin wê ji roja ku nivîsandî heta bi hezaran salan dibe. Yani dide jiyandin. Em bêjin wekî dike klasîk ne wisa? Rast em ez mînak bêjin wêjekarekî çiqa dikaribe rast em dibêjin ew gîz çiqa dibêjin di wêjeyê de ya bikar bîne. Ew wê hesta hanê mînak bi xwendekaran an jî kesên ku bixwîne bi wan bide hîzkirinê wê demê daha zêde wata wê cuda dibe. Mînak bêjim dema helbestekî tenê helbestê dixwînî belê em bêjim bi hestê xwe an jî em bêjim wê derûniya bi wê demê jiyan tenê tu biyanê nikare me bi civakê bide ev kirinê qebûlkirinê. Lê belê dibêje ki hinek tişte be ki ew bibe sebeb ki ku bide fikrandin. Belê. Gelo ev helbestkar an jî ev wêjekar di bandoriya da çi da mabû. Ji bo yekê jî vê karim ya jî bêjin wêjekar bi xwe xwe çiqasî xwe di civakê da bide helandin. Ez bawer me civak jî wî di nava xwe da zêde ew bike dibêjin bêmirin bike. Ew divê nabera mirinê û jiyanê de dema ku wêjekar dibêje xwe di wê derda em bêjim textê xwe bide avakirin yani ew textê ku ez dibêjim ki di dilê gel da dilê civakê de bide avakirin wê demê ew rengê bedewiyê ez bawer dikaribe wisa dikaribe bigire. Bêguman qesta me ji civakê ji civakeke ku xwe gihandiye asta pîvanên azadiyê ya em bêjin xwebûnê ya bedewkariyê. Wê demê em niha helbesteke ku van taybetmendiyan di nava xwe de hewîne ji we guhdarî bikin. Aras hemû helbestên me wisane em bêjin helbestek ji wan helbestan em biherikînin dilê temaşevanên xwe kerem ki. Cotkezî kirin qurban. Nizanim ew çend bahar nesrîn û beybûn cilmisîn. Giha şîn bûn û zer bûn. Çûkan hêlîn çêkirin û xirakirin. Tenê ez dizanim hê jî ji te dûrim. Ji bo tu bibî mêvanê xewnê min her şev çil stêrk hejmartin. Ne tu hatî û ne jî çavê min fetilîn. Ji bo reşkê çavê min bi hatina te şad bibin. Min her berbank ji zeraqê rojê re cotkezî kirin qurban. Mala we ava dengê we ne li tevahiya Amedê li her derê Kurdistanê û cîhanê belav ben. Gelek spas. Lewra dengê helbestkaran pir bedewe ew bedewî jî bi rastî xwe li her derê cîhanê belav dikin. Belê em pirsey dî wiha bipirsin dem em li dîrokê de nihêrin em dibînin gelek tiştên xweşik, baş û qenç. Dîsa di pêşengîtiya jinê de hatine sazkirin. Yani evar li gor lêkolîn û vekolînan jî
hatine ispat kirin. Gelo de wêjeyê da bi karanîna bedewkariyê em dikarin bêjin dîsa di pêşengîtiya jinê da pêk hatiye. Ango destpêkê jinê bedewkarî saz kiriye. An jî bi bedewbûna jinê wek bedewbûna jinê tayîsiye berhemên wêjeyî û bi wî awayî xwe di wir da cih kiriye. Yani ko welatekî an jî civakekî mîne ko jin bi xwe nedin ava wêjeyê da be bi rastî ew milê wêjeyê milê herî girîng kêm dimîne. Belê. Ji ber ku me got gelek pirtûk û gelekî bêjin helbest û stran û li ser jinê hatine nifsandinê. Mînak bêjim gelek kes bi qala jinê dikin. Lê belê kes nikare bi weka jinê qala xwe bike. Belê. Qasî ku jin bêjim bi hêsanî anca wê rastiyê anîna ziman nikare bi. Yani bêjim bi hezara mêr helbestan li ser jina jî binivîsîn lê belê divê tim dîsa aliyekî kêm mîne. Ji bo yekê jin bi hêsanî dikare qala xwe bike û xwe bîne ziman. Çawan bêjim ji vak çiqan bêjim ji wêjekarên jin anca min ji rewşenbîrê jin kêm be ew civak ji xwe milê wê me ku herî girîng di tariyê da dimîne. Civakekî ku zêdetirên bêjim xwe gîhandina ronahiya xwe ya jî bêjim di nava dunyê da xwedana qebûl kirin berî her tiştî divê wê civakê de gere zêdetir jinên wêjekar hebin. Ji ber ku me got belê bêjim jin bi xwe bedewiya jiyanê ye lê belê bêjim dema dest bavê ji wêjeyê ew wêjê bêjim ji xwe bi xwe re bedewiyet tîne. Belê bedewî tîne. Mînak bêjim anka min helbestekî xwe mesela qala cotkeziya dikim ne bisa. Ew cotkezî mînak bêjin kî ji xwe di gotinê Kurdî da gotinekî ku em zêde bikartînin gotinekî kurdewarî ye. Lê belê bêjim weka jinekî dema ku ez difikirim gelek bûyerê ku li ser vê axê hatine jiyên ew tên bîra min tenê bêjim mînak belkî hinek kes bixwayînin ne bisa bêjim li wê derde weka ku qala dildarê xwe bike. Ama bêjim dema jin ez vêya dinivîsînim ew bûyerê ku li civakê hatine jiyan girin mesela ew daha zêdetir tîne bîra min ji bo yekê jî bêjim hestê jinê û bêjim bûyerê ku di civakê te hatine qewmandin dema jin dest bavekê bi rastî jî divê hunerekî cuda derdikeve ortê. Yani em dikarin bêjin tiştê ku dilê jinê hişê jinê giyanê jinê destê jinê lê bikeve helbet li ser bingeheke azadiyê bi rastî jî ew bi xwe bedew dibe. Ew bi xwe bedew dibe. Me qala azadiyê jî kir niha dema em li gelek berhemên bedewkar nihêrin em dibînin têgeha azadiyê jî li wê derê muhra xwe li wan daye. Ango em dikarin bêjin çawa azadî bê bedewkarî nabe bedewkariyeke ku li ser xîmên heqîqetê hatiye sazkirin jî bê azadî nabe. û dem em vê çarçûve de dinherin em dibînin ku va bi dehan salan li Kurdistanê têkuşîneka azadiyê dê meşandin. Ev têkuşîne di gelek milan ve gelek taybetmendiyên bedew, xweşik, baş, qenç derxist neholê. Gelo em pêşê dikarin bêjin ev têkuşîne bi xwe têkuşîneke li ser bingehên bedewkariya hatiye sazkirin yek ya din jî vê têkuşînê di mijara bedewkariyê da bandûreke çawa li ser berhemên wêje kiriye an jî bûye çavkaniyeke çawa ku em bikaribin berhemên hêj bedewkar hilberînin. Böyle yani azadî, bedewî, wêje bana sê xalê giringê ku hevdû tamam dikin. Dema ku wêjekar bi xwe nebisa ew hesta azadiyê ew rûmetiya wê divê bi kûraniya dilê xwe da nejî û bêjim ciyê herî giring di dilê xwe da ji bo wî ava neke bi rastî jî ew wêjekar nikare yani wêjeyê em bêjin ew divê hîmê wêjeyê kom bike bide ser hevdû ji ber ku vana ji hevdû neqetin ji bûna divê azadiyê pêwîstekî divê ew tekoşînekî were aveke ev tekoşîn çê de bêjin di hevokên helbestê de an jî hevokên ku tên avakirinê de divê de bi wê hesta ku bêjim wek bêjim tekoşîna wî bide.
بله مرف چقدر تکوشین او یرده براستی جی تشته او قص بدو دبه ویژه که بدو راسته مینا کم بجن ام دردی که هلبس کارن ام هلبس دنمسین لی بله ام نزان که حیاک و اب وره چاپ کرن او چه سری بی قومان بله جیبه که افدوه کی کد زیده تر ام که نبا تکوشینه کی ده زیده تر خوش بیک بینن بله يعني مش مينك فيش ميلو تاني رونين وتاني هلبس بنفسينم نا لبلد بيجي كي جري وان هلبس تمرز نفسينا هم تاما آزادية جواره تخص بجري جواره يعني دمج آزادية جهزت آزادية دور به جبركو خيال جواكي اوه بله مثلا جواكي كي بينا كرد خيال هري مزن هري بدو آزادیه میگن که او تمام خو رنگی خو نده ویژه اوی دمی مگوتا او ویژه به مال شخصا بله نها وقت جلبه که ویژه بدوکار هلبس هر تم درکت پیش آنگو هلبس مروف دکاره بیجه لوتکه یا هری بدوکار آ ویژه یه لی باورم دما هلبس تک دبست ستران ایدی وی هلبسته دو وی لوتکه ای در رقصینم ایجار نها ام باورن هونجی سترانان بیجن قنه بهم خوازن هونش مرا سترانه که کو به هلبسته که بده و هاتیه ساز کرن هونج بیجن و به وی آوایی ام برنامه خود داوی بینن ستران براستی و ستران کی زاروکتیه دام گوداری کریه وکا از وکا آرشیو و ستران مجبوری کیجی از و ستران یعنی ستران مش دنگ بیجا گوداری کردم هزارو کو دبک کو از ما فی ستران نکار بمدم لبلی ادم گوتا وکا آرشیو و ستران ازم جبوی کی از دخوازم بخواینم بله ام جنها داجواره گلش سپازکن جبوی تفدیبونا وجی ام دبیجن مالا و آوار دکارو خبرتن و یجنها و پدجی سرکتن و سرفرازی دخوازن و ام هری داویه به ستران و خو بردن بیرا ویجه و دل تماشاوانین ما بله کرم کن Diyarbakır bişevte çarşı bakeyev Diyarbakır bişevte çarşı bakeyev Evi halketine Khudu khudan أبم ربنا خذت يا أبو خنيا أبم ربنا خذت يا أبو خنيا كسكتنا يفوت لبابي ملنا وزبجنا خو قريد مرقطوت بنجي لماني وزبري خو بدي متشلوچيا بله تماشاوان هجا و جهازین دلال ام ایرو جره کردن لآمده بون ما جاره کردن به هفره خبردا بیرا ویجه میوانا ما یا هجا و دلال هلبزکار هردم مروانی بو ما هم دربار کارو خبرتن ویم کردوار و ویجهی ده هم جی دربار تکیلیاد نافبرا ویجه و بدوکاریه ده فکر و رمان خواه بواره پار وکرن ما دید که ویجه به بدوکاری نابن وکی هر تشت بدو تشت کو همو بر همین ویژه‌ای دیگهین استا کا بدو دیسا خوشک بونا ویم با آوه کی خوشک و بدو رستن هوناندن چاندن و بلیفکرنا ویم جبر وی ام دبیجن جیان بخوجی به بدو بونی خوشک دبن بله امی حتی برنامه کردن نها خاطر خوش و بخوازن ام دبیجن هر دم بدو بمینن و هر دم دناوا خوشی و باشه ده بمینن و وکه هر جار ام دبیجن به بیر نمینن به ویجه نمینن به بیرا ویجهی نمینن